Niha jî nûçeyeke gelek xweş. Rama Milî keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Hesekê ye. Li seranserê Almanya, seranserî Almanya di bekalorya de yekemîn derketiye. Kesekî ji wê baştir neaniye. 100% aniye. Li gorî notên bekalorya Almanya 0.7 aniye. Yanî ji baştir hîn baştir aniye. Yanî êdî jê baştir nabe. 0.7 ji xwe re hesab bikin. Yanî ya herî baş e. Ji sala 2012 ve tevî malbata xwe li Almanya bi cî bûye, niha li bajarê Bonê ye. Malbata Rama heta ku xwe gihandiye Almanya gelek zehmetî dîtine. Lê ji ber ku ew keçeke gelekî zîrek e, ji refa pêncan ve her yekemîn derdikeve. Rama her wiha gelek alîkariya ciwanên Rojava jî dike, bi taybetî di warê fêrbûna zimanê Almanî de. Ev dîmenên xelatkirina Rama ne li li Almanya li bajarê Bonê. Keçeke din jî heye navê wê Raperîn Elî ye. Ew jî yek ji keçên serkeftî ye li Almanya. Ji Qamişlo ye. Ew li bajarê Boxumê dimîne. Ji malbata Ako ye. Di sala 2016 de tevî malbata xwe çûye Almanya. Di nava şeş mehan de hemû îmtîhanên zimanê Almanî derbas kirine. Ew jî nota 1.3 dibe. Baş e, gelekî baş e. Niyeta wê ew e ku bibe pijîşka, bibe doktorî. Ez ê her duyan bikim mîvanên xwe. Rama Milî xwendevana yekemîn li seranserê Almanya ji Bonê li gel min e û Raperîn Elî xwendevana serkeftî ji Bochumê li gel min e. Ji Rama dest bi pirsê bikim. Hûn her du jî bi xêr hatin. Her du keçên delal û şîrîn û pîrozkirina we, serkeftina we pîroz dikim. Hem li we û hem jî li malbatên we. Rama 0.7 kes nikare bîne. Te çawa dikaribû 0.7 bînî? Sax be, ew jî ez îro mêvanê we me. Xwedê ê min gelkî xwend. Yanî ca min erd gelkî ji min xurt kir. Ez tenê ez nikarîbam giyabam ev netîcê han. Gelek alîkarî giyand min, gelek istazê min baş bûn, bes teeb jê re lazim e. Yanî îza gelek hevalê min diçûn ji derve bi hevalê din dilîstin, diçûn ji derve dixwarin ê min ez li malê dimam û ya min dixwend. Jiya te hûn dibên jiya min ne yanî dayika te, diya te çi alîkariya te kir yanî? Xwedê ji ewilî heta axîrê. Heyzar Cico min navê yê jî xistiye ser destê xwe, Heyzar, Tetû. Hingî bê wê ez bi rabêjim ez ya ez ê winda bama Sûrî ez nizanim li Sûrî min ê çi kiribaya. Vê de alîkariya min kir hişt kesek neyê malê ewla dema xwendinê hişt xwişkê min çikekî dengê ya kêm bi xwarin ji min tatanî mir derdiket ji derve bi mir diştexilî ji bo piçekî serê min vala yanî gelekî gelekî alîkariya min. Tu zanî em girîngê didin ciwanên serkeftî. Ji çend sal in kî bi serkeve me gotî em ê wan bikin mîvanên Rûdawê binêrin çi xweş e ku hûn serkeftî ne. Raperîn tu li Boxumê dimînî 1.3 anîne. 1.3 jî gelekî baş e yanî noteke gelekî baş e. Rama dibêje ku dayika wê gelekî alîkariya wê kiriye ji destpêkê heta dawî ya te jî dayika te bû yan kesekî din alîkariya te kir? Bi rastî ca min jî gelekî alî min kir. Ewla gava em destpêka 2016 hatin vê gelekî sab bû ji me re. Her tişt nih bû yanî aîla me ne me re bû em nih li vir bûn. Ca min ji ewla ewil dî yanî nû dayma me re bû. Esasê me xurt kir me re bû me re dixwend. Me eno wê jî yanî siûbat jê re bû. Bes elhamdulillah yanî alî me kir û bi destpêkê jî me re bû. Ne mir tenê jî bi xweyê min û birê min re bû. Ge ez hişt ez bigihim vê mistewê. Xweyên te, xwişkên te û birayên te jî weke te zîrek in? Ha. Ha hûn aîle hemû zîrek in. Rama hûn jî wisa ne? Yanî di malê de tenê tu yekem derketî yan jî kesekî din hê yekem be? Na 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 xwişkê min jî gelkî wilo min. Mero yeqîn nakim ez xwişkê min jî wilo. Carna ji min re dibêjin gelkî nexwîn Rama yanî wana ji min bêtir ji derve bi hevalan wana bes ew jî gelkî şatir in. Xwendina zêde Rama, xwendina zêde dihêle mirov yekem derkeve yan tiştekî din heye? Êm ez dibêjim miro ana biteebe, miro kare îze miro mezin be wilo piçikekî heyata xwe piçikekî wilo bi qedr çêke. Yanî ême ji bo min ez ana biteebim ji bo ez dûre neteebim. Baş e. Di dema îmtîhanan de tu bêhtir dixwînî yan jî di hemû dema xwendinê de? Na na ne giş dem bes dixwendin ne bes dixwend. Ez diçûm ji derve jî min gelekî sport dikir hingî êm ez dibêjim mero bes bixwîne terê mero bes ser xwendinê be tu nikare netîceyê baş bîne. Gelekî muhim e mero her ji derve jî û sportê çêke. Raperîn ji bo te jî raperîn kamîra te xerab bû. Hinekî kamîra xwe rake jor bira em hemû bibin yek mistewa. Binêr a wisa. Hinekî din tiştek nabe hêdî hêdî. Hêdî hêdî kêfa xwe. Raperîn, raperîn ji bo te jî wiha bû yanî xwendina zêde bû yan jî têgihîştina zêde bû, fêmkirina zêde bû? Bi rastî fêmkirina zêde bû wek min got ewla ewil de ino di esasê me xurt bû. Ewla ez hatim vir ino min xwend ez teebîm min şeş meha ziman xelas kir. Mewqifek medresê mir çêbû ez qeherîm hevala yeka ereb me re bû ansê hat jêr got bişerihîn piştî ansê neçû got her biqel'e tu ji xwe re bixwîn her tu ji xwe re bitercimîn. Wê çaxê gelek nemabû ge ji bo etla havînê ez vegeriyam malê min got na xelas hedefê min heye ez dixwazim bibim tiştekî gelkî mezin min got ez ê bixwînim û ser xwe biteebim. Tê çi bixwînî Raperîn? Wela mamoste bi rastî hedefê me ez dixwazim bibim dektore. Yani ino ez ez ji destpêka 2016 ez li vir im û ji ewla ez hatime vir ino heta staz û ansêm giş zanin ino xelas raperîn dixwaz bibim dektore. Ji bo wilo inşallah heger ino ez yekem bekelorya dijî îmtîhanê wilo bi xwe teala ji min biyesirîn da. Rama te 0.7 aniye, tu dikarî çi bixwazî bixwînî ne li Almanya? Erê ev seh e, êm ez dixwazim ez jî wek te dixwazim bibim doktor. Berê min dixwest kêfa min gelekî ji sêrka wana dihat. Min dixwest here ev aliyê hand û riyadiyat kêfa min gelekî jêr tê. Bes îz ez mezin bûm min li biçikekî fikir xeyirî û ez dixwazim alî alema bikim. Û ez dibêjim îza kî karibe karibe bi doktor bira alî alema bikim çima na. Ciwanên me li wir meselen tu li Bonê dimînî gelek Kurdê me li Bonê hene Bon Rama bajarê min e jî salên xwe yê dûr û dirêj min li Bonê derbas kiriye. Bajarekî biçûk e lê bajarekî gelekî xweş e. Xelkê me yê Efrînê gelekî li Bonê hene. Gelek malbatên Kurd li Bonê hene. Xelk ciwan girîngiyê didin xwendinê? Êm hevalên gelek Efrîn hene ji Efrînê ne û ew jî ez bi ra bêjim gelekî netîcê gelkî baş anîn yek jê Darîn Alî yek sifir yek û çar anî ez bi qey yanî yek ji te kêmtir û ew jî dixwaze bibe doktor yanî gelekî Kurdê şatir li vir hene. Yek çar baş e, yek sê baş e. Doh pêr mîvanê me hebûn yek koma yek anîbû li Leverkusen. Dima yanî binêre çiqas çiqas xweş e. Hûn diçin zehmetiyê dibînin. Meselen raperîn malbata te gelek zehmetî kişand heta ku çû Almanya. A gelekî bavê me ewil jî derket, dûra pişwî em derketin û gava em giyan vir jî wek min got ne sehil bû ev beden yanî ino wek min got aîla me ne giş li vir bû, zimanê nih bû, xelkê nih bû, diyanak nih bû. Ji bo wilo ge em tên vir jî em dihawilînin ino ser kultura xwe em lê miqate bin. Wek roja texeruca me erê ez necihîm bes min dixwest ez cilê kurdî li xwe kim bo ez pêş xelkê kim ino ez kurd im ino ez necihîm ke yek ka ez ke kurmanc im. Ji bo wilo min gişî yanî li çekê min gelekî xweşik bû li wir jî û gişî ji min mebsût bûn. Belê. Gelekî spas. Du doktorên pêşerojê bûn hûn bi rastî jî carekê werin Kurdistanê ez ê we weke pijîşk doktor bikim mîvanên xwe û gelekî spas û serkeftina we careke din pîroz be. Rama Millî xwendevana yekemîn li seranserê Almanya ji bajarê Bonê û xwendevana serkeftî Raperîn Elî ji Bochumê li gel min bûn. Her hebin.